Belgefilma jiyana Rewşenbîrê Kurd Casimê Celîl ku derhenêriya wê ji aliyê Özlem Dîler û Celîl Batikanlî ve hatiye kirin di 2021 da derket pêşberî Fîlm Hezan. Belgefîlm li ser hevpeyvîna kurê Casimê Celîl hatiye sazkirin û kîşandina belgefîlmê di 2021 da li Viyana paytexta Avustralya, li Erîvana paytexta Ermenistanê û li Qersê li gundê Casimê Celîl pêk hatiye. Di belgefîlmê da behsa jiyana Casimê Celîl tê kirin ku ewmîna hizaran zarokên sêwiyên êzîdiyên Kurd di şerê cîhanê yê yekê da li Qersê malbata wê li gel Ermeniyan hatiye qetilkirin û ew hatiye sürgûnkirin. Rastî wê demê wê herema Qersê derdorê Agiriyê wan dere gelek Kurdên nêzdî koçber bûne û wan ev gelek zarokana derbasî wî alîbûne gelek malbata hanî kuştine zarok tenê mane bi serê xwe derbasî wî alîbûne û bi taybetî jî ev malbata hanê gelekî malbateke hem bi kirinê xwe hem bi xebatê xwe piştî wî jî gelekî malbateke balkêş bû. Derhenêrê belgefîlmê Celîl Batikanlî dibêje ku wek di zarokatiya wî da jî tê dîtin Casimê Celîl şahsiyeteke taybet e û dema wî li gel derhener Özlem Dîler belgefîlm kîşand, evîndariya malbata Celîl ya bo zimanê Kurdî pir li ser wan tesîr kiriye. Dema em vê filmê de jî em çûne rewanê gundê rewanê jî wan dere jî em geriyan û yan jî biblioteka kütüphana Viyanayê da meriv a herî zêde min tesîr kir ku malbateke vaqas zêdeyî aşiqê zimanê Kurdî û aşiqê Kurdî ye çawa malbatek dikare xwe vaqas perwerde tevî zarokê xwe jî perwerde bike vê hîsiyatê jî vê hestê hanî jî bide van zarokê xwe ya rastî herî tiştê zêde bandor da min jî nava vê belgefîlmê de jî ev bû. Rewşenbîrê Kurd Celîl li gel çar zarokên xwe bo netewekê bêdewlet hîmê radyoya Yerîvanê û wek mîras jî hizaran pirtûk û qeydên dengên Kurdistanê li Pirtûkxana Kurdî ya Viyanayê berhevkirine. Derhener Batikanlı herî dawê derheqê belgefîlmê da wiha dibêje. Film çiqas baş biye ne baş biye eva belkî tiştekî din ye lê naveroka filmê ji bo zimanê Kurdî ye. Kurd jî hinekî zimanê xwe hem agahtar bin hem lê xwî derkevin hem jî hinekî ser bixebitin. Zimanê Kurdî belkû gelekî ji bo qîmete ji bo Kurda gerek her Kurd jî ji bo wî hinekî tekoşînekî bidin ji bo zimanê xwe. İnşallah temaşeman jî wexta vî tiştî vê filmê temaşe bikin ev hîs derbasî wan jî bibe. Belgefîlm di 2021 da li Duhokê û Wanê bi riya mihîrcanên fîlman derketiye pêşberî temaşevanan. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.